Selam temaşavan neja az kaysırıstyago. Lagar rez barname edin. Lagar varabam یک جا avantaj endemên mezin bûyînê erenî ja serdemê wê ne. Herçend xala dest pêk ja dereceyên nehînî ja bin sifir da dest pê dike, lê armancên wan û veguherinan rêxistinbûyî ne. Demjimêr nayê dobarekirin, naskirinê wî rastiyê vedetîne gelek rastiyê hêsan dike. Mîna karanîna dem wekû modelek ji bo felsefeya romanên pir caran di têgihîştina tiştan da hişyarî bilind dike û ew jî wekû navgîneke pêvandina pêdiviyê pijirandinê rewiştên însetîv kevneşopî û mirovî wekû hîneke rasyonal ji legorî hîşmendî azad dike û girîngiyê wî zêde dike. Bi xêra avantaja bi destxistî rewişên asan derev û rast an navber bi kêm agadarî dêbarê lêza qewareyê nûçe da aliyên din di dawînistandinê heyî her cor da di nav wan da civakî, abûrî û çendî û siyasî da digihîje. Li dervê di nav civakê da ku behsa rastî û xeletiyê dikin, ew dereve pir bilav dibe. Lê belê mirov ja bû telîfkirina wendayiya hewl dide ku vegere pergala însetîv lê derbasbûyînê dem rê leber wî vegere wihagiya û ji bilê qebûlkirina kevneşopiya ku berê çêbûye ti çareyekê name. Hezaran sala birûtêl soza olî civakî siyasî bi awayê biratî û wekû hebî ya ku ji xwe rewş xirabtir û krîtîktir kiriye. Di civaka miroviyan nûjin da serveriyê derevan dike. Ji ber ku têkiliyên serdest xizmeta bercewendiyê civakî abûriya siyasiyên hîn çînan dike. Pirsgiriyeke bercewendiyên mirovî nîne. Raya giştî dibin bandora tebayiyê pergala desthilatdar e û gelek caran ji rastiyê dor e ku rewş ji berê krîtîktir dike û qeyranê bixwe jî tê wateyên tevliheviya girsayîn. Lewêr divê hûn ji her nûçeyê hayadar bin, mîna matematikzanan ku bi gelek pirsên ji perspektîvê ciyê li tişt denêrin. Ji ber wî yekê piraniyên dema mirovan di nav dengasiya ciwakiya wiha bê encama erenî derbas dibin. Wekû me berê jî bi giştî behsa pirrengiya dem kir, vî cara em ê behsa du beşên wî serek dikin. Ango dema direngan yan demdirêj û kort. Avantaja demdirêjî ji bo takekesî ew e ku çarçûbe û qonaxên romanên berfireh dike û bêngehek ji bo peydakirina cih ji bo hejmar deng û romanên di pergalê da peyda dike. Demek kort mirov ji rêzek psîkolojiya robotîzm pergalê din azad dike û di pergala taktîkî da çalakiyên rojav dike hedef û bala xwe dide gelek faktorên dûyîmîn û elanînî. Di sîstema derbasbûyîna demê da li gorî rewiştên wî yên îrûyîn û qanûnî li ser hesta civakî mirovî, cihê hebûna destûrê welat bi naverokê tijî kevneşopî kevnar ji bo birêvebirîna karûbarên gel niye. Civaka miroviya azad di çarçûbeyê pêvajiyên qanûnî demekî da wateyekê din dibin. Di civakekî ku destûra bêngehiyê kevrîn bêngehî têkeliyê civakî abûrî siyasî be, mirov nikare lehîviya guhertinê be. Ji ber ku to cudayiyê taybet di navbera destûr û pirtûkên olî niye. Lê dehvê navberê da tê nîqaşkirin ku dadiyarî yek ji sê stûna welatê û gelên parêzer beşdarî amadekirinê wî bûne. Dema ku dor tê ser mafan, em di kûraziyê trajediyê da fam dikin ku jiyanê bi milyon mirov çawa bi xebata dadiyarî vegirê daye.
در راستی تا خباتا پارزه و پرورده ویان قانونی لسر دامزرانده را کارن اولی و کبن شوپین 100 سال بوری و یکرین وان کبن شوپیان لگور نرخن 7 پار انده جواقع نوژین داید مکانیزم خبیتاندن دان ده بنهشیو هیشمندی دا به رنگکی بر پرسیاری بریکوپی کرنا تفگر او تیکلین مروویان بر جنگرنا هفدم دگل گشپدان آوان پیوندیان کو به سر خوبند آگاهداری نو وگریدایا او چارنو سا پیش روژ و چاوانی وی گارانتی دکا او کومک فونکسیونن پرگال نکوده چارچوین رفشن گلمپری و تایبتین دمدرج بورت تینا رواوی کرن و شلوبه کرن جبر ویه که دوه پارزر خودیه زانیارن وهابن او تاکو بکاربن بشتار پیش خستنا پروژین مافی لسر استانتوی ببن